Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed ji SZK'ê re di çarçoveya mijara ziman de hinekî nirxandin kiribûn. Tê de behsa bawernameyên Rêveberiya Xweser dike bê li gel hikûmeta demkî ya Şamê nîqaşên bi çi rengî hatine kirin, li gel dê di hundirê dibistanan de pêwîstî bi çi heye ku bo zimanê kurdî fermî bibe, dibêje mafê her kurdekî heye ku bi zimanê xwe bixwîne, di hundirê dibistanê de bi zimanê xwe perwerdeyê bibîne. Dibe heger maf neyê para yanî weke dibêjin mafê ziman neyê parastin nabe û nayê qebûlkirin. Ji ber ku gelek nîqaş li ser hatine kirin û hîna jî di nîqaşê de ye. Bo ku ev yek bê bidestxistin û zimanê kurdî bibe fermî, tekoşîneke gelekî mezin pêwîst e. Ziman neyê qebûlkirin nabe. Perwerde, mafê perwerdê neyê qebûlkirin nabe. Û di serê her kesekî de, di dibistana de dibe, di malan de dibe, li di sûkê de dibe, li her derê gotiyekî ev li vî welatî tenê ereb dijî. Ji bo çi ji wê ji çi bitirsin mesela? Metirsînê wê çi ye ku eger kurdekî bi zimanê Mersûmê 13 di derbarê Kurd, hebûna Kurd ser axa Sûrî, hebûna Kurd û wek pêkhateyeke esîl ji civaka Sûrî mersûmek wisa derket yanî xwedî maf e. Xwedî maf di çerçeva ziman de jî wek zimanekî netewî. Di hundirê Sûrî de pêkhateya Kurd bi zimanê xwe yanî mafê wî ku bi Kurdî perwerdê bibîne heye. Ev mersûm vî mafî dide. Gor zagonê mafê mirovan ku her miletek dikare bi zimanê xwe perwerde bibîne. Di viya de yanî li gor vê mafî yanî vê pey vê vê biryarê bîle ev ya li paş dimîne yanî ê zagona yanî ê mersûma 13. Din dibêjin sîstema perwerdeyê girêdayî parêzgehan ve dikarin xweserbûnê xwe biparêzin û bi taybet herêmê kurdî nisbeta zêde kurd in. Li gel pêkhateyê dî jî hene mesela taybet cihekî wek Hesekê parêzgeha Hesekê kurd, ereb, suryen hene li vê parêzgehê dijîn. Sîstema perwerdê wê hinek daha ew be hinek daha taybet be. Çima ji ber ku me li hev dikiriye Yek meselê ê yanî şehadên bawernameyên ê dibistanên ê rêveberiya xweser. Evana me li hev kirî ku musadeqet ser çêdibe. Heta yanî şerع bi xwe vê dibê her carê viya gotiye. Xwendin girê yanî girêdana xwendinê bi siyasetê ve ji xwe pêşeroja vê welatî tevî ber bi wendabûnê ve dibe. Yanî ziman neyê qebûlkirin nabe. Perwerde, mafê perwerdê neyê qebûlkirin nabe. Em vê wisa bizanibin. Û ev mijarekî tekoşînê ye. Yanî tekoşîneke siyasî bi aqlene, tekoşînek îradê ye, Tekoşînek bawer dikim mafê xwe dizanin li kwê derê ye. Ji bo wiya bi rengek fermî ê tekoşîna xwe bi rê ve bibin ji bo ku mafê perwerda bi zimanê dayikê kamil bistînin. Çar parçê Kurdistan derva piştgiriyekî piştgiriyek pêwîst e hebe di vê rojê de û em bi rastî karibin vê tekoşîna qanûnî, zagonî, siyasî di hundirê Sûrî de bidin meşandin ku va roja zimanê dayikê em zimanê kurdî em bikin rojeke fermî û zimanê me li Sûrî jî bi şiklek fermî bi ziman bê xwendin.